destûra Xwedê û Tawusî Melek ev dem û hemî demê we xweş û geş bin gelê temaşevan, guhdaran û mêvanê me yê rêzdar Şêxê min Şêx Malo Hesen Mîrza. Hûn gelekî bi xêr hatine bernama Danesîna Êzdiyatiyê. Xwedê û Tawusî Melek û Mîr Sicadîn Xwedanê Şêxê min Şêx Malo jê razî bin ku vê carê jî destûr da min Da ku ez bikaribim di vê bernameya danesîna êzdiyatiyê de jî hinek pirsan li ser pirsgirêk, nasîna rastiyên baweriya êzdiyatiyê, pîroziya rojî û îdê xwedanên êzdiyan ji cenabê wî bipirsim. Beriya ku em dest bi pirs û bi sohbeta xwe bikin şêxê min, ez dixwazim îda xwedanê me êzdiyan ya sibê li te hemû êzdiyên ku di van rojan de van rojê derbasbûyî de niyet kiribe dilê xwe û ji bo meznaya Xwedê xwedanê mala xwe eziyet dabe nefsa xwe rojî girtine li hemû êzdiyan Azadîxwaz, zehmetkêş, rêvebir û welatperwerên Kurdistanê pîroz dikim. Kerem ke Şêxê min tu jî selavê xwe û xêratina xwe. Ser çava û ser sera silavê mehana û seîda xudana û rojiya û eyd û erefata elta û malata û bitûnê zikê dinyayê Kurdistana dinyayê her însanekî me guhdar dibê ez ê temama pîrozî dikim. Dibêje ez benyekî te me ji dêr ez hatina te nakim înkêr. Te hatî qewî li ser çavê min bi xêr û ser sera û ser çava hatin. Ya gelekî bi xêr û silamet hatin. Ser û çavê te sax bin şêxê min, Xwedê îmanê bide te, tê me destê te, cidê te, û zehmeta te xweş bo vê selava te germ. Belê hêja û şêxê min yê rêzdan Şêx Malo, bi destûra we dixwazim niha pêşîn çend nêrîn û pirsan li ser wan berevkirinê ku min li ser kevnariya şaristaniya nijad, bîr û baweriya civaka me û bi taybetî jî ser mijara xwedan yanî terîqetên me êzdiya di pirtûka xwe ya nasandina kevneşopa êzdiyatiyê yek û du û yê din berdewama wan de nivisandiye. Min ji bona zanîna oldar, ilimdar, rewşenbîr, zane, teolog, dîroknas û li zimanên hemû civakên kurdî weşandine. Taybetî jî em îşev hinek li ser giringî û pîrozdiya rojî û îdê xwedanên me êzdî ya sibê xwedanê îdame îdame ya sibê bi pirs û şîrovê sohbet û ilmê û Xwedê jê razî Şêxê me Şêx Belo Şêx Malo Mîrza ji me re bibêje rawestin. Belê Şêxê min tu tu jî dizanî ku ez ne oldar im û ilimdarekî êzdiyatiyê me. Ez tenê xemxwar û berhevkarekî zargotinê me. Hêvî dikim ku kêmasiyê min hebin hûn li min biborin. Her wisa ji we temaşevan û guhdaran jî rêzdar jî hêvî dikim hûn îşev pirs û nêrînê xwe li ser van mijarên ku em qal dikin bi nivîsa alfaba latînî bi me re parve bikin. Rêzdar Şêxêm Şêx Malo û Hêjayan min di pirtûka xwe de gotiye weke ku di êzdiyatiyê de xwanê dibe derenca yani dibê derenca xwedan, milyaket, cin, perî, xas û bavçakê me her yekê wanêke cûde cûde bêne naskirin. Em êzdî li gorî baweriya xwe hê jî gelek qedr û qîmeta didine vê vê baweriya xwe ya qedîm ya ku em pê bawer in dinya pê hatiye afirandin bi ser û keremetê me, ê ewliyayê me, ê xwedanê me, ê milyaketê me. Welatê xwe û bi taybetî jî deverên ku milyaket û xwedanê me ku tê de keremetê wan hene, Em wanê ka hê jî ser çava û bi rêzgirtin serav bi bîr tînin û em. Vê cejna anê de li tevaya parêzgehê me, ziyaretê me, miriyê hazira û yê Şêxê min Şêx Melo teva pîroz dikin. Xwedê ji te razî be. Belê di şûnwarê me êzdiya de xanê dibe şêxê min, me êzdiya ji berê ve ji wan devera yanî wekî me gotî devera ku milyaket xwedanan xweşanî qenc xas û qelenderê me kirine û ewan jî li wirê sir û keremetê wan gihîştiye wanê ka em me ji wan re digot silavge, ziyaret, nîşange, qub, parêzge, zêw, mal, gor û mezel ji xwe şêxê min çêtir zane lê bi destûrayî be ez ê wisa bi nav bikim. Ew ciyên silavge, ziyaret, qub û parêzge li ji ba me êzdiyan gelekî pîroz bûn di welatê me de li ser xaka me. Em me êzdiyan ji ber baweriya xwe hemû tiştên xwe xwezayî yanê me ji xwezayiyê xwezaya weke ax, av, dar, kevir, agir û her wekî din li hemî ciyên pîroz hebûn diparastin û em vêga jî wisa xwezayî parastin û em disediqînin em kêjan axê bin li kîjan ciyê bin ax axa Xwedê ye, av ava Xwedê ye. Agir agirê ji cewherê Xwedê ne, kevir wekî gotî her tiştekî pîroz ba me şikir ji Xwedê re şêxên çêtir zane ê bi qewla jî vê xwe ji me re kerem bike ê bêje. Bi dîtina min çiqas jî li ser baweriya êzdiyatiyê hatibe nivîsandin şêxê min hê jî gelek 107 delîl û dokumentê êzdiyatiya me ya ku vêga min qal kirî berî dema zayîna Îsa Pêxember hezarê sala û wextê ku karê xêrê şîxanî seravî li ser me û hazira be yekemîn jî hatiye dahil bûye de jî hebûne yanî. Ev ez gelek sed û hedê me ji wî wextî ne. Ji ber kêmasiya neheqiyan di gelek fermanên bi serê me de hatine, em êzdî gelek caran cihê xwe koçber bûne. Her wiha gelek cudatî nezanî jî ketiye nava baweriya me êzdiya, yanî pirsgirêk ketine nava ilimdar û ocaxzadê me û yanî ilimdarê me, ez xulamê şêxê xwe me bi wir e û pêkhatiye Kurdistanê yanî ne tenê ilimdarê êzdiyan. Kesê ku li ser vê xaka me jiyan dike, ew cînarê me bin û em bin, ev tev kêmasî ketine ser nav erf û edetê me ji ber ku welatê me hatiye dagirkirin. Û em hê jî dibînin gelek nêrîn an jî agahdariyên ne rast ser cî û warê me, baweriya me, dînê Kurda yê herî kevnar yê bi hezarê sala, bi deh hezar sala wekî me gotî berî zayînê têne belavkirin. Vêca bi kurtasî şêxê min ez ê bême dawiyê li gorî ku min ji zargotina Mêzdiye fam kiriye dibêjim, hevoka xwe ya dawiyê bibêjim, ez ê gotinê me şêxê xwe. Ez dibêjim heqîqet an jî xwedanê me êzdî ya yên berê dema ku karê Şîxadî bê Lalişa Nûranî dahir bibe de li ezmanî bûne û ne bi navê tarîqeta bûne. Jixwe em îro nikarin bi temayî van kevneşop û rast navên tarîqetên ango rastiyên êzdiyatiya kevn ku li ser erd û ezman hebûne bizanin. Lê gelek şikir ji Xwedê re hîna jî gelek zargotina me, qewl û diha, beyt û qesîdê me li ser singa ilimdarê me yên weke rêzdar Şêxê me Şêx Malo hene û ew dikarin ji me re di nav pirs û sohbetê xwe de qal bikin. Vêga şêxê min înca ku gotineke cenabê te ser van gotinê ku vêga min gotî hebe, dikarî kerem bikî û dû re jî bi xêra Xwedê û navê Xwedanê xwe tu karibî ji me re çend sebeqa ji sebeqên beyta nesîhetê ji me re bibêjî kerem ke şêxê min. Serçava mamoste Kemal zemanekî dûrî dirêj e cenabê te van şoxlê kulturî şopîne û pirtûka te a mebrûk e, pirtûka te pîroz e. Kesekî ji xwe re lê bişopîne gelek tişta wê lê bielime pirtûkê te. Ez karim bêjim qutabxaneya ji Êzidiya re, ji Kurda re weke te kerem kirî tu rast dibêjî ziyaretê di mal Kurdistanê na, heca mal Kurdistanê ya, tirbê miriyê mal Kurdistanê na, ax û ava mal Kurdistanê ya, xarîta hudûdê Êzidiyatiyê li Kurdistanê ya. Kurdistan û Êzidxan halekê zimanê me yek e, kultûrê me yek e, erf û adetê me yek e. Em ji Kurdistanê re tu wefadar in. Binê çawa em ji heca xwe re tu wefadar in. Lê em zanin heke Kurdistan nema Heca me jî namîne, zaretê me jî namîne, xas û xewlangehê me jî namîne. Xisara di xisara ya li me de. Niho ez naxwazim ez vegerima ser vî babetî lê em Kurdistan û Êzidxan halek in û ez karim bêjim bira ne. Maşallah. Û em duaçî ne û em dixwazin Kurdistan ava bibe û Êzidxan jî tê de mutenefis bibe, nefesa xwe bibe û bide û xas û xewlangeh û laliş û hec û kaniya spî hemû Kurdistanê de ne û halê ma û Kurdistanê yek e û gelekî em serbilind in, em dixwazin Kurdistan bibe dewlet. Saet xweş şêxê min. Te kerem bikî tu bêca tu ji me re çend sebeqa ji sebeqên Serçava dibêje wekê nû dinya dielimî û cewaba heqiyet hat û diqedîmî. Hingê ez bi te re dikirim. Şoxleke gelekê kevnar e. Belê. Berî Adem û Hawa ye. Weke ne ax hebû, ne av hebû, ne agir hebû û ne ba hebû. Hingê min ev cewab bi te daye. Berî dinyayê û heşemê wekî loh ava kirî ji qelemê. Hingê çi nivîsî bi serê qelemê? Qelem çende kevnar e. Lûh çendî ke lûh yanî ev pelikê hûn li ser nivîs digotinê lûh. Lûh ji tiştekî dî çêdikirin. Wextê qelem bi lûhê diveniya. Ew kelîmat bû tehiyat lê digeriya. Tehiyat çi ye? Tehiyat rojiya, ibadeta, xêra, xêrata, qenciya, çakiya ji hingê de em êzidî ola me êzidî tayê vî tiştî dişopînê û vî tiştî tîne. Wextê pirsek hebe li ser hed û seda, wextê pirsek hebe li ser rojiya, wextê pirsek hebe em ê lê vegerin. Saet xweş, xizmet qebûl şêxê, Xwedê xizmeta te qebûl bike. Şêxê min li gorî êzdînasîna min di navberiya di nav baweriya me ezdayiyên pêşiya me yanî pêşiyên me yên bi çendî hezara wekî te kerem kirî bi milyonên sal e yanî ne bi deh hezaran jî em nizanin çiqas sal xwe bi tenê Xwedê zane û ilmê me dikare wekî te kerem kirî ji wan tiştan xeber bide. Em dizanin yanî li ser tevaya heqîqetên êzdiyatiyê hingê hatiye gotin yanî heqîqetê êzdiyatiyê hebûn. Lê tu dikarî ji kerema xwe niha bibêjî ka navê Adyan jî di nav wan baweriyê me kevn de, nav wê zargotina me kevn de hebûye û bi çend sebeqan jî ji qewlê ku navê Melik Adyan tê de derbas dibe ji me re kerem bikî şêxê min. Wekî me bêje hey Mîro Adî û Mîro Adî tu dermanê Fuadî sed xweska wî bê tu jê bî radî. Mêraj Melek Şêx Hesnet pirsiya hey Şêx Hesnoy bin Adiya te zor û huner û padşayê xwe çawa diya. Got belê ya Seydayê mizirk û huner û padşayê xwe ê zor îzab il erdê Xwedê min dî bi navê Melek il Adî. Wan dergeha wan qapiya Hezret lê bû Melek il Adiya Mêraj ber bir baş û can baqiya. Adî, Melekil Adî, navek ji navê Rehmana, kursiyek ji kursiyê Rehmana. Heke min qewlekî dî vegerin rojekê ew kursî jî wê peya bê erdê Xwedê û heq û hesab û mêzîn wê derkevin dinyayê û mêzîna heqî û neheqî wê dahirî dinyayê bibe ille serwerê wê mêzînê Melekil Adî be. Saet xweş xizmet qebûl şêxem têm destê te xudanê te. Heta hûn rojêt van xudana rojêt her sê roja hûn digirin çaxê mêzîna heqî û neheqî her ew mêzîna a Melekil Adî deridikeve û hûn her sê nîşana dibînin heke niha ez li qewlê Sirra êzî fetilîm wê nîşan kê ew her sê nîşan wê derkevin dinyayê li van rojiya nîşaneke ji wan bi navê mêzînê mêzîna heq. Em ê bêne ser nîşana şêxê destûra te be dîsa Xwedê xizmeta te qebûl bike. Yanî pirsa me ew gelo yanî wekî ku ez ji ilmê me fam dikim wekî te kerem kirî nav batiniya me de tê xwanêkirin ku tarîqetê me êzdiya yanî tarîqetê me êzdiya bêjin rastî êzdiyatiyê mirîdatî, pîranî, şemsanî, qatanî di beriya zemana de hebû. Mirîdîtayî a binê çawa her sê erkanê dît kevne mirîdîtayî kevna mirîdîtayî a muhima mirîdîtayî erkana mirîdîtayî heke mirîdîtayî nebe şêx û pîr nînin ev şêx ev pîr çêbûne li xatira vî mirîdî. Heçî haj maniya xwe hebû mana mirîdîtayê heya mirîdîtayê hebû recwa mirîdîtayê marîfetê hebû marîfeta mirîdîtayê re ya. Em hemû mirîdê şêxê xwe ne ê şêx jî mirîd e ê pîr jî mirîd e ê her şîxadî bi xwe mirîd e. Şîxadî gotiye ez şêx im, ez pîr im, ez mirîd im, ez mirîdê şêxê xwe me. Şîxadî birayê wî axretî heye. Dînê me, ola me ne oleke tebeqat e, tebeqeke li ser tebeqekê re ye. Oleke em menaxeke demokratî ye, em hemû şêx û pîr in. Mîrê şêxa şêxê wî heye. Bavê şêx şêxê wî heye. Hesen Mama pîrê çêl pîr ya pîrê wî heye. Hesen Mama pîrê çêl pîr ya şêxê wî heye. Şêx û pîr hosta û mirebî yar û birayên axretê. Gol hamdullah we şikir ez bi şêx û pîr im. Ev yar û bira hosta û mirebî ewin ferzê heqîqetê ew ferzên li ser ma sunnetê îro dinyaya siba bangê axretê. Em mana mirîdîtayê çi navê mirîd ney radî bêj vî şêxî. Xwedê mirîdîtayê bi çi nas kir? Bi şêx û pîr, hosta û mirevî, yar û birayê axretê. Xweş agirê dojehê xelas kir. Ê ferzê wî heqîqetê habin xweş agirê dojehê xelas kir. Mirîdîtayî fere. Nav wan danî nedera rêya mirîdîtayê eş her û her e. Her û her çiya, dara her û her çiya, êş her û her çiya, sirr û kirametê Xwedê ye. Ya şêx tilma bibî mafera, ya melek Ferxedîn tilma bibî rêbera, em rêya ferzê heqîqetê bibin sera. Ma ferz jî mirîdî taye me na. Mirîd terîqa şibî şêxiya. Mirîd terîqa vî pîriya. Mirîd terîqa vî merebiya. Ev şêx weke ewledê vê dakê ye. Ev pîreka mirîda vî şêxî li mal de xweyî dike. Desta datîne ser desta, linga datîne ser linga û perwesay wan xwedana dibe, berê duayê li vî mirîdî dike, dûre duayê xwe dike. Yanî weke ferqekî mîjokî tu bikî ber memkê dakê tu biciyê. Ev pîreka mirîda daka vî şêxiya. Lê ez ji memkê vê dakê xwariya. Ji ber destê vê dakê xwariya ev xêr û xêrata dê tê weka ewledê wê ya. Bo vî erdî heta vî esmanî û bi vê dakê heta bi vî babî. Yanî ev pîrek dake li erdê weke vî erdî çawa nebat û muxezer û fêkî û genim û ceh jê kesk dibê û şîn dibê û dête vî însanî dibête memkê dake wî. Wisa memkê dake ji vî şêxî re ewledê wê ya. Yanî heke niha kiçiktir ji vê qasî keça te bê jî ev şêx mecbûr e bêje dake min filan kesê. Min ber destê wê xwar û bixwar. Xêra wê xwar û bixwar. Rakir. Baş e Şêxê destûr misada te be ez ê pirsekê wisa bikim yanî ji bo temaşevanê me û guhdarê me jî tê bigihîjin piçekî zelaltir bikim ez ger ez karibim yanî weke ku min ji ilmê te ji ilmê me tevayî em fêm dikin û te bi ilm jî da xwanêkirin yanî heqîqetê me ê ku em bêjin tarîqet yanî evanêka di heqîqeta xwe de bi ola me ve girêdayîne bi hezarê salan ve berî bi dema karê Xwedê û Şêxanî kerem bike bi lalişa Nûranî dar ve hebûne yanî ne tenê di dema Şêxadî vir de hinek derbas bûne ba me ew tiştê ku dema karê Xwedê û Şêxadî ba me derbasî ser erda bûne ew kesayet in ew babçek in ew wekî te kerem kirî ew îmarat in. Yanî em dikarin li virê wekî te basa mirîda kir mesele ji mala mirîda ez dikarim bi niha çendan navê îmaratê mirîda yên dema berî bi karê Şîxadî em bikin mesele me îmareta mîrgeha Cizîrê hebû me îmareta mîrgeha herêma Şêxan hebû Tu çêtir karî karê kerem kî çend mîreta îmareta dikarî anî em dijin îmarat bira temaşevanê me jî baş bibin em dijin mîrgeh yanî mîrgehê me yî berê yê ku bi di van herêmê ku vêga em bi devkî gotin ez ê vê dikim belkî şêxê min jî karibe alîkarî bide min çend îmaratê me navê wanê ka tu karibî ji kerema xwe bibêjî şêxê min. Emanê heft tawis bûn, her îmaretekê tawiseke wê hebû. Tawisa welatê Xalte hebû, 366 qonax tê de bûn. Yanî salê 12 meha ew tawise nêv de bû. Heta ji qonaxa berî difetilî qonaxa talî, dora qonaxa talî dihat dîsa difetilî nedihat. Welatê Rûsya hebû, welatê Rojava hebû, a Sûriya hebû, welatê Tirka hebû, welatê Şingalê hebû, welatê Mergehê hebû, Baskê Şêxa hebû, Îmarat bûn, binê çawa niha Qesr el Îmara a Mîrê Şêxa El Baedrê ya, wisa hemû îmarat hebûn û her îmarekê Ixtiyarê wê îmarê hebû. Her qubekê, her zaretekê micêwrê wê qubê hebû. Micêwr çi ne? Micêwr xadimê xasan e. Îmare çi ne? Wekîlê lalişê bû. Heman heta berî nejmê jî. Nevî bavê şêx, bavê şêxê diyê çûne rehmetê Xwedê miliyet hezira hemû ka birehmîne. El Şingalî. Her gundekî, her micemekê, her baskekî wekîlek tê de hebû. Ew wekîlê îxtiyar bû, ew wekîlê babê şêx bû, ew wekîlê hilkirina şer'a bû, a muşkila bû, a komkirina xêr û xêrata bû. Heta ma navek hebû navê Feqîrê Zengila. Feqîrê Zengila hespa wî ev zengil bû, dihate bin dara zengila û li baska digera. Digera mektûb dibir, wesêt dibir, berat belat kirin, ilm û xeber danû standin weke vê posta Elmana. Çawa ço û dihat û li bin dara zengila de çima dirûnişt, navê darê jî nav bûye bû dara zengila, dara zengila heta niha wez bahur dikim camêrê ê Pîr Xelat jî ji te re hinekî ron kir mana dara Zengila û Feqîrê Zengila. Bine çawa ev Elman muqataa hebûn, ev muqataa hene û hemû bi yekî ve girêdayîne. Belê bi destûr şêxê yani her wisa di pîrantiyê de ji mîrgehê di bin destê pîran de hebûn wekî me kerem yani ev pîrantî navê pîrantiyê jî ne ji dema karê xêrê şêxadî vir ve heye û navê mirîdatiyê wekî te kerem kirî yani şêxê min vê de kênek dibêjin navê şêxantiyê ji dema şêxadî ve heye tu ser wê çi dibêjî gelek kerema xwe xêra Ez ê pirsekê ez ê bêjim. Ji wî kim ew ê dibêjê. Bila bê bikeve te vî layê fî de ji min re navê dak û bavê Melek Şêx Hesen derî. Û bila bê navê dak û bavê Hesen Mama derîne. Ew bila tarîxa xwe bîne. Ya em dixwazin tu jî hinek ji kerema xwe wisa qal bikî ji temaşevan û guhdarê me re em dixwazin zelal bibe ku em çiqas kevnar in, em çiqas wekî gotî oleke resen in û em ji ser axa xwe em çiqas xwedî mîrgeh bûne û çiqas desthilatdariya me hebûye beriya wan hêka welatê xalta wekî te kerem kirî tiştê ku me ser welatê xalta jî nivisandiye em dixwazin wê jî bîne bi bîr anîn wekî te kerem kirî em zanin xaltanî beriya zayîna Îsa bi 1800 salî wekî gotî di nav xwe de konfederasyon bûn. Yanî bi sedan êl û eşîr di nav de hebûn, beg hebûn, mîrge mîr hebûn, wekî gotî pîr hebûn, yanî ji em desthilatdariya wan destê wan de bû. Îca ew mijareke din ye şêxên eger tu misade bikî ka em binêrin hinek silav û daxwazê mêvana jî hatine em wan bixwînin şêxê min em ê dû re derbasî ba te bibin. Bila niha kerem ke hevalê me ji kerema xwe bername me ya mêvanê me ku tiştek hatî ser ew kê me re berde ser ekranê. Em ê şêxê xwe re bixwînin. Eger tiştekî hebe dikarî li cem xwe jî xal bikî. An jî em Haka tiştê em zanibin ser seraser çava. Ser çavnêşin. Kekê Elî Okküz Boğan Eyda we pîroz be. Ser sera ser çava xwazî dila. Em jî eydê lê pîroz dikin û eydê dixwe hemûka em li miletê dixwe, li miletê Kurdistana xwe, li Êzîdxana xwe pîrozî dikin û em duaçîne ji wî re jî ser sera ser çava. Em hewsa Îda Feqîr Şerîf feqîrê me yê xaltaniyê ka çalak û rêzdar em tê destê wî ez ew jî dibêje Şerîf çatok dibêje Îda we û vê gave pîroz dikim û serkeftinê ji we re dixwazim têm destê te feqîrê min. Ser sera û ser çava em jî vê îdê li temama pîrozî dikin û hemû rojê diwan û muşahida û guhdara îd bin û kêf û xweşî bin. Û em ji Xwedê hêvî dikin xêr û xweşî bête pêşiya temama. Te jî kekê me Abdullah Polat spas dikim dibêje dem baş silav û serkeftin ji bo me teva keko ser çava. Silavên me jî jê re hene û ser sera ser çava û hêviya Xwedê û em duaçîna û înşela em ê guhdar bibin û em ê silava jî ji wan re bişînin û em ê di amadena milba yek jî rûnin û miqabilî yek jî bibin û em rûniş vê şerê pîrozê dikin. Her wisa pîrê me Pîr Xelat tê me destê wî nake, destê cidê wî nake, îda wî pîroz dikim. Ew jî dibêje êvara we bi xêr be, xilmeta we qebûl be û destê we sax bin. Xwedê kesên weke we yên weyn zane û xemxor zav bike û her hebin mamoste Kemal û şêxê min Şêx Malo. Ser çava pîrê me gelekî bi xêr, ser sera û ser çava. Tu gelekî bi xêr hatî, ez jî destê te maç dikim, bi xêra Xudanê xwe, xilmeta xwe duaçî be. Kekê me Şerîf Güden dibêje êvar baş, selav û rêz ser çava keko. Ê te jî. Ê ser sera û ser çava gelekî bi xêr. Kekê me Muzafer Özgür dibêje Kek Kemal silav û serketin ji bo te û mêvanê te, ser serê min kekê min. Silav û serketin ji bo wî jî û bi her guhdara û ser sera û ser çava. Xwişkeke me ya rêzdar û rewşenbîr û gelek zane li Guhara Mamo. Dibê gelo şêxê me çima nabêje em Kurd hemî miletek in, tenê ola me êzdiyan cuda ye? Ê wela ev vê vê gelekê bi derengî em nas kirine. Loma ev pirs kiriye. Çawa Kurd hemû miletek in, Kurd hemû biran e, Kurd hemû xwînek in, Kurd hemû xwîşk û biran e, Kurd hemû ehlê yek in, xwîna yek e, kulturê yek e. Saet xweş Şêxê, spas dikim ji bo xwişk rewşenbîra me hêja. Ew wisa xilmetkarê me Kek Becet Kurt jî dibêje êvara te û Şêxê Şêx Melo û temaşevanê te bi xêr be mamoste Kemal. Ser çava Kekê Becet em jî. Ser çava Behcet ji me ji dema hesreta nekiriye. Dibêje here telbey mîr bike, mîr wê li qatê heta roja yewmil qiyametê. Here telbey baza bike, dêrevanê bilind mezelê bazana, baz wê li qatê heta roja yewmil qiyametê. Here telbey şêra bike, bîşê tarî meskenê şêrana, şêr wê li qatê heta roja yewmil qiyametê. Ser sera û ser çava gelekî bi xêr. Di hemsa Kekê Becet berdewam dike bidê heyra xwedan li tevaya êzdiyan û dostên me pîroz be li te jî pîroz dibe belê Kekê Becet sehet xweş xizmetkarê rêzdar Han Hancûl Axirman êvar baş hêjano navaroka êzdiyatiyê hûn weke em kêfxweş bûn hûn vekin eh dibêje hûn êvara we baş hêjano navaroka êzdiyatiyê hûn vekin Kerem kin em kêfxweş bûn. Em jî kêfxweş in. Bi beşdarî û guhdarbûna we em jî kêfxweş dibin. Ser çawa? Muzafer Özgür dîsa kekê me dibê eger kesekî bawermendê hem mirîd û hem jî şêx be, em hemû şêx û mirîd bin, gelo çima ji bo çi zewaca statuya êzdiyatiyê ketiye nav êzdiyan? Li ser zewaca Êzdiya ya Şêxê min. Tu bixwazî. Zewaca Êzidiya çawa yanî? Dibêje heger ku em wekî ku ewî gotiye heger kesekî bawermend hem mirîd û hem jî şêx bin û em hemû şêx û mirîd bin gelo çima ji bo çê zewaca statû yanî zewaca nava xwedana de êzdiyatiyê ketiye nav êzdiyan yanî Zewaca wan ji hev cuda ye û ser jê fam dikim. Divê çima zewaca xudanê wan ji hev cuda ye? Ê ma zewaca wan diyanetê dî jê re dibe. Lê en terîqa mana. Van hed û sed da Êzidîtayî zeft kir. Êzidîtayê Kurdistan zeft kir. Bila ne tesel bê yanî Kurdistan laşeke ruhê wî ye Êzidî ne. Çaxê te Êzidîtayî jê xwe dikir namîne. Li bin qîva Êzidîtayê de ya em karekî bikin û ew jî birana û welatê me yeka. Saet xweş şêxê min. Dîsa xwişka me rewşenbîra me ya rêzdar Guhara Mamo eyda we û gelên me êzdî pîroz be silav û rêz bo cenabê we rêzdaran em jî silav û rêzê xwe pêşkêş dikin. Me got îda we jî pîroz be. Belê ez barim şêxê min vêga heta vêga tiştê ku silavê camêra û pirsê camêra hatî xizmeta te jî qebûl be te bersiva wan da bi ilm û qewl û tu wekî te kerem kirî. Vêca şêxê min yê rêzdar temaşevan û guhdarên hêja. Weke gelek ji me dizanin dîrokzanên desthilatdarên û welatê me dagir kirine, dîroka ol û netewa me gelekî bi hemd ser û bin kirine wekî şêxê min gotî û ewan wisa kiriye ku serê gelek kesayet yanî bi taybetî jî rewşenbîrê Kurdan ku vê ve ji xwe re dibêjin û gelek gelek ji bawermendê êzdiyatiyê serê wan jî tevlî hev bûye û em her em hemî hîştine nezan an jî xizan. Ez bawer im şêxê min li vê derkê min bas kiribû lewma jî civaknas û felsefe zanê me yê wekî kerem kirî em ê qal bikin rêzdar kekê me Elî Gurdilî jî em silavê xwe jê re dişînin îda cejna îda me teva lê pîroz be. Ew jî di gotara xwe ya dawî de dibêje, ez ê hevokayî bixwînim, dibêje nezanî dike ku meriv xwe nas neke û bibe biyaniyê xwe, yanî me bibe xerîbê xwe, dijmin pêkhatiyê civak û miletê xwe bibe dijminê pêkhatî û civeta miletê xwe, her wisa dikare bibe biyaniyê çanda miletê xwe jî. Em li vê dekê ez dixwazim destûra te ve Şêxê me zê hevokeke din jî bêjim. Kesên ku ji we birêzan temaşevanê me dizanin ku min jî beriya vêga 20 salan di pirtûka xwe de wekî gotî di berhemê xwe de gotiye û ez vêga dîsan jî dibêjim bi destûra Şêxê me ez ê dîsa jî bibêjim. Ne rast e ku em timî dîroknas, ilimdar, oldar, dê, bav û ciwanên xwe seba kêmasiyê ketine nava dîroka me sûcdar bikin. Ev gotina min ne tenê ji Êzdiya re ye, ji me tevaya gelê Kurdistanê tevaya re ye. Divê em bizanibin ku gelek tişt ji me têne xwestin. Divê em jî her demê bêtir alîkariyê bi rêxistin û tifaqên ku di nava civak û netewa me de hene re bikin. Tiştê ku di vî warî de ketiye ser milê min, wekî şêxên destpêkê de jî gotî, min heta niha eva serê 46 salan dest pê kiriye li gorî êzdînasîna xwe, nêrîn, zanîn û îmkanên xwe, kevnariya dîrok, ziman, bîr û baweriya ezdiyatiya ku maka neteweya kurdî wekî şêxên kerem kirî, binivîsînim. Lê ez hê jî xwe rê ji xwe re dibêjim ew karê ku min kiriye bi destûra şêxê me gelek gelek piçûk e yanî. Vêca şêxê min Şêx Rêzdar şêxê min Şêx Malo wekî te kerem kirî ser mînaka kekê Elî û te mînaka wî camêrî jî te got ku te got ewî nenivîsanda belkî qewl beytê me jî nehatina parastin tu karî bi xwe navî bêjî. Û em dixwazin dû re jî derbazî ser pirsa xwe ya îdê bibin. Tê çi bêjî kerem ke. Ser sera û ser çava li emrê xwe de li tarîxa xwe de li tarîxa bav û kalê xwe de ma gelek gelek xwendevan û rewşenbîr û katib û Şair ê Kurda me dîtin tiştê wan li ser Êzidiya û Êzidîtayê û Êzidxanê nivîsî ma Êzidiya li wî wextî de nizanî nivîsî. Ji kerema xwe bi karî nav jî bikî yanî em azad in wekî te kerem. Weka Mela Ebûbekirê Cizîrî, weka Feqîrê Teyra, Weka avê camêrê Elî avê te qal kirî, gelek katib hene, katibekî ma heye li mintiqa Êsinê dimîne weka Ustad Brahîm, dinivîsê ser Êzidiya, hinek şair, katib ê Kurda me dîtin li her çar perçê Kurdistanê. Çaxê bê qala Êzidîtayê û Êzidiya destê xwe bilind dike dibêje Êzidî xeta sor in, tedexilî Êzidiya nebin. Kulturê xwe kevnar, zimanê kevnar, adetê xwe em em pêk ve girêdayîne ye. Ma xwîn li ber yek de daye. Erdê me yek e ma şehîd dayîne têkiliyê me tu. Şehîd dayîne ji vê axê re tevlî hev. Ferman hatine ser me bilezin bira gazî dike birayê mezin em welatê şêrî neguherin. Pêşçavê min e xwîn li birîna nasekina welatê şêrîn ji me dixwazina. Dînê şerîf ji me dixwazina. Yanî dîn û welat pêk ve girêdaya. Yanî niha welat û erd û av û ax muhimtir e jî ji gelek tiştê. Heke welat ço dîn jî namîne, zaret jî namîne. Tiştek namîne. Taawuna Kurdê Kurdayîtî fehm kir û zanibê Kurdîtî çi tişt e. Xîva wî mestir e ji van xîvê em ji dikina galegal. Nezeriya wî mezintir e ji van tiştê em li ser dikina galegal. Belê saet xweş. Dê baş e silavê te min tu karibî ji kerema xwe li ser vê xizanî û nezaniya me jî ya me bi taybetî ya me êzdiya jî bi qewlê esasê çend sebeqa ji me re kerem bikî xêra miriyê xwe vê êvara îda xwedana de bila rihê miriyê me jî û ê hazira û guhdarê me jî şad bibe ku ji me re jî ji wekî min berî vêka gotî ji me jî xizmet tê xwestin û ez hêvîdar im tu bi xêra navê Xwedê Şîxadî vî qewlê esasê ji me re çend sebeqa kerem bikî. Ê de hêviya Xwedê qewlê esasê qewlekî civatî ye, qewlekî şîret û wesiyetê, qewlekî însan gelek wesiyeta şîreta ji xwe re jê digire. Qewlê esasê qewlekî boş e, qewlekî dirêj e, qewlekî heta te nabêjî bes qewl dibêje ez bêjme we gelî birana ez li xwe û vê rayê ez heyran mama. Heyran mama li vê rayê yanî em ev milet bi xwe re heyirîne. Xelko bifikirin li vî esmanî Padşahê min qanûn çêkir, asas danî, aqil ew e ji ba wî siltanî. Wextê aqil û dewletê dibûne hevala. Kesekî here bala ew zane çî bi fêde ye û çî bi xisar e. Lazim e ew weke van camêrên rewşenbîr pêk bişêwirên û bifekirên û zanibin çi şixulê ji wan re baş e û çi şixulê ji wan re xisar e. Şixula xisar bê dûrî xwe bidin, şixula baş bê li xwe kom bikin. Û dûra bila xweşbîra nekin qewlê esasê girêdayî bedîlê ye vê bedîlê. Çawa? Bedîleke xedar e, bedîleke dûrî guhdar e, kafir e, bedîleke bêbext e, bedîleke nab Ê, em ê li qewlê te vegirin, te daxwaz kiriye. Weke dewlet û aqilê dibûna hevala, kesekî here bala, ew zanin çî bi fêde ye û çî bi xisar e. Xelko bifekirin çi heye li ba te. Ew çi heval e tê ba te. Ev çî muhtac e tiştê li ba te. Tiştekî li ba te ya, ew ji ber wî tiştî tê ba te. Gerek e tu zanibî ji ber çi tê de ba te. Ew ne vala hatiye ba te. Xelko li xwe bifekirin, kesekî bi ser te de tê ye. Bipirsin ji hevalê di wî li xilweyê de tu zanî anî xisara anî fêde. Çaxê yekî divê hevalkê bi te bide ya bi mala te bide ya bi zarwekî te bide, gerek e tu zanibî çi mexseda wî ye, çi xayeta wî ye, ji ber çi tê. Çaxê te pirs û pirsyara wî kir, ji hevalê xwe ew hevalê te î li welat. Li nêva xwe wî de te gotê û wî ji te re got ev zilamê emel xerab e. Şarezayî rayek lê naba, hîda hîda jê cida ba. Kesê xerab ew çê naba. Xeraba bi heq negirin, ew dûrî terîqetê difikirin. Hûn ê bi heq û malê xwe xesirin. Çawa bi heq û malê xwe xesirî? Wê xisarê li te ke li malê te jî ke û wê xisarê dûrî guhdara û yekî hesame dike li simeta te jî ke. Hûn ê xesirin li xisarê de, dinya sûk e em ketine tê de. Hin jê xisar e û hin jê fêde. Dinya sûk e me çi bi wê de. Tê yekî bînî bi heqî ye, rizq û debara îlahî ye. Xweş xelkê re mexesirîne, Mebêje ev lêzim in, mehebîne. Belkî ji dak û bava dixeyirîn. Bahoriya te pê tê enehu nêzîngî te ye jî û dû re îxeyîriya heke xwîna te ba, mirovê te ba, ji qewmiya te ba, ji ehlê te ba xisara te nedikir. Bes çaxê xisar kir, heke birayê te bêyêqîna, tu birayê yekin, yekî li hizbekê de ye, êkî bê casûs li ser te. Birayê wî ye. Heke birayê te bêyêqîna, jê cida va mehebîna. Kaniya dêm va fêde nîna. Dinya heye bira tê de na. Ka ê zanibê ji kê malê na, dostê Xwedê ser nexlekê na. Wextê ez û tu û ew camêrê nuha hatî silav û rêz şandîn û hazir heke em bûna nexlek û bûna tifaqek em hemû birayê yek in. Bes heke birayê te bê li zikê mala te de û ne bikete raya te û tu qebûl nekirî ji biratiyê î dûr e, dibêje xwe ji biratiya wî vekişîne. Xizmet qebûl be Şêx Hêmankê te kerem kirî destûr ji xwe te got yanî qewl gerekî dirêj e û civakî ye tev nesîhet in tev şîret in me jî got bila temaşevan û guhdarê me ne tenê li gotinê me guhdarî bikin wekî çawa Şêxê min dide nasîn û em êzdî jî ne be sebeb dêjin me îman ji qewl e yanî kerem bikin ev qewlê ku vêga Şêxê me kerem dike û çend sebeqe jê gotin Xwedê zane bê çiqas kevnar e û çiqas jî dirêj e û çiqas jî şîret tê de hene, çiqas jî nesîhet tê de hene, çiqas jî hevgirtin û wekî gotî netewî tê de hene. Vêca şêxê min bi destûra te ve şêxê min em îşev di êvara îda Xwedana de ne em piçekî vegerin dîsa li ser mijara rojiya em Şêxê min te barî vêga jî te bas kir yanî ser sê nîşana lê em dixwazin niha dîsa bi taybetî careke din ê ji me re bêjî ka êzdî li gorî kîjan nîşanan sê rojiyên şêşims xwedan êzî digirin îda wan çê dikin û tu dikarî ji kerema xwe ya van ronayê ku vêga em tê de van îdê ku em tê de ne çend sebaqa jî ji qewlê ji qewlekî ku tu bi zanî pê ve şîrove bikî kerem bikî yani. Hesidê feqîr we dibê hincî nas kirî neqla mewlê ya eslê mêrê ya. Cara nebêje filan kurê filan ya û filan kurê filan ya û filan kurê axa ya û filan kurê wê muxtar a. Heke emelê wî ney baş bê, şixulê dike ney baş bê, ew ney li rê ya, ew nam istihqaqa. Heke niha te anî jî milet wî naynê. Wê dibêje Hesidê feqîr e, hincî nas kirî neqla mîr e, rêya ma vî miletî şêx û pîr e. Li van her sê roja her rojekê nîşanek derkete dinyayê roja çariyê îd e. Xwedê û Nebî cotin 99 kilam vêg re digotin wa xwe bi xwe dihindotin. Li van sê nîşan in, a nîşana talî navê mêzînê li ser e. Mêzîna heqiyê ye, salê carekê ew lazim derkeve. Her sê ne li rojekê de bi nevêk re derdikevin dinyayê, hemanê li van roja her sê vêk re çine ava û vî Haliyen nema derkevin dûr re heta salê xwe tê. Li heskirina hesab ji xwe re yanî rojî hene hî kevnartirin jî niha vî qewlî tiştek got tiştekî gelekê mezin got got berî Hawa ye û berî Adema ye û berî ax hebû av hebû hingê me ev cewab bi te daye. Got ew bû dor û benî, ew kî bû rûnişt bû li ser besatê ya Rebbî. Kî dibû hosta kî dibû merebî. Hesnê Eynil Beyzaya, Risla wî ji ba xwe daya, wî Cibraîl talûm daya. Hingê hosta û merebî li esmên çêbûna û hingê şêx û pîr li esmên çêbûna. Û hatina erdê Xwedê û veqetandina û kirina şêx û pîr û hosta û merevî. Loma got Şîxadî şêxek çêkir, navê xwe Şirînî Şirîf lê kir, dar û bera sicûde lê kir. Ev duayê dar û ber sicûdo bûne jê re. Sirra Şêxaniyê hate erda li nav şêxa danî hed û sed nav û dikir iş esmana heta bi erda. Çaxê Şêşims hatiya îda mezin îda heciyana hingê Çaxê goravek li esmên kiriya, sê ronayî jî derketine dinyayê, bûya îd, gotiye hecî îda te pîrozî be, wê hingê aliyekî simatê çêkiriya ji destê xwe, ji kefa destê xwe, ji hingivê mêşê û mastê mîhê hingê ne mêş li dinê hebû ne mîh li dinê hebû. Loma gotê Fexro ez ê çêkim sê tiştê qîmetiya mêşe û zergûze û mîha hêvênê her sêka îşkehniya spiya. Çaxê li dergehê esmên li dergehê ribûbiyê meleka. Navê wî Nûranî, navek ji navê mezin e. Wê hingê çaxê sirra wî dahir bû wî li mala Êzdîna Mîrê bavê Şemsaniyê de ev navê Şemsê Êzdîna hatî mergeha Şîxa mergeha Xalta li wê derê mergeha wî bû weke mergeha Şerfedîn li pêşiyê de te kerem kir û te got, te got îmarat bûn, her yekî li îmara xwe de bû. Wî ev rojî girtêne û miletê wî ev roj girtine li pê re û meşandina û meşaya. Xizmet qebûl şexê xizmet qebûl be xwedê îmanê bide te. Wek kerem kirî yanî ev nîşanê me te got yanî bila ji bo xwendevana ez jî çend gotine ser bêjim. Yanî ev nasîna ku şexê kerem kirî nîşanê me herî bi nav ke şêx bi nav kirin ji wan nîşana jê yek jê nîşana stêrka Perûyê ye û yek jê jî nîşana stêrka Meha yanî wekî qurixê dibêjin yanî ew jî navê wê qurix e û yek jê jî terazûya wekî şêxê min gotî. Dîsa jî ji bo xwendevan dijim şêxê min destûra te be yanî me gelek navê stêrka jî hebûn yanî kumik bûn, ristik bûn, kardiz bû û şêxê pirsek di vir de hate bîra min bi rastî pêşiyê me digotin Leyl û Mecnûn jî di vê meha kanûnê de derdikevin. Ev jî agahdariyek ser wê ba te heye şêxê? Leyl û du aşiq bûn, du sir bûn. Ew jî ne ji Hewa û Adem çêbûbûn. Da ku bav heke hebûn jî belkî xwendevan qebûl jî nakin vê peyvê. Bes himanê mirasê wan ew bû çûna asmên û mudaxela dinyayê nekirin û miraz xwestina salê rojek careke yek û du bibînin û li wî vî wextî de wextê wan têk derdikevin tên heke Leyl û Mecnûna, Ferx û Sitîna, Mem û Zîna gelek bêt hene li Êzidîtayê de dixweyana dinasin li van kerasa tên û diçin yek û du dibînin yek û du nas dikin hemanê mudaxela dinyayê nebûn lê en loma miraz jî ji wan hasil jî bû rast e wesêta dî ez ê bêjim ji xwendevana re heke divên مثلا gelek insan hene hesabê van roja dikin li kê rojê ye. Û hesabê hemûka jî lêv jî dernakeve. Bes hima hesabê nêzîngtirî van her sê nîşana, çaxê nîşan derdikevin rojê wan rast dikevin van her sê nîşana. Roja berî û a di du a sê. Ew hesabî nêzîngê rastiyê ye. Bila vê tiştî bînin bîra xwe û bine çi talîqa wan hebe jî karin bêjin. Xizmet qebûl Şêxêm, Xwedê ji te razî be. Şêxêm gorî êzdî nasîna te her sê rojiyên xwedanê me yanî xwedanê malê vêka ku em jê re dibêjin yê xwedanê yê melekan yan jî em bêjin yê babçekan Li gorî ji bo ji xwedanê malê yanî babçak in an jî milyaket in, xas in. Babçakên dikar bijî kerema xwe vê jî biçe me ronî bike. Berê xwe bidê te. Rojî, dua, diroza, xilmet, ibadet hemû ji Xwedê re ye. Saet xweş efendim. Hûn ji Xwedayê malê re digirin. Belê. Û wan babçaka, wan xasa, wan qelendera wan jî ji Xwedê re girtî. Belê. Dibêje qimetil îbade Xwedê nasîna. Çaxê tu xêrekê belengazekî bikî wê hingê te Xwedê nas kir. Xwedê hate bîra te loma te ev xêr bi vî belengazî kir. Belê şefe. Te kerem kir te got yanê mileketa wekî gotî qencên Xwedê û li ezmana wekî gotî rojî girtine yanî rojiyê xwe çawa digirtin ji kerema xwe dikarî wê wan? Ewin nebiyên mursilîn e ji nûra îlahî ne xwarina wan nîne. Xwarin û vexwarina wan elhemdulillah û şikrê ne. Sebeqe hî dibêjê tiştina bes ew dikeve esrar de gelekê xeter e. Xwarin û vexwarina wan marîfetek bû. Çima dibêje çilê erda lê an ev çilexane li esmên çêbûye dû re hatiye erdê. Xwarina wan marîfet bû rojê di wan marîfetek bû. Jê re hesab bû. Ema li erdê çaxê hate ser erdê Xwedê û li ser erdê geriya û bi rengê însana û nefs û şehwet dayê tê. Ew jî lazim e ne bixwe û ne bixwe û îbadetê bike û ew hatin da beşerê xwe bielimîne jî. Belê Şêx Xwedê ji te razî be, xizmet qebûl be. Spas em nizanim em dikarin belkî wekî ser rojiya em dikarin gelek pirsa bikin lê gelek camêra mesela me bihîstiye dibêjin wextê ku babçakekî me em bêjin rûspiyekî me yan jî feqîrekî me şêxekî me ku bi xerqe û kulik an jî berat pê re be meriv destê wî paç bike gelo rojiya meriv dişkê an ev çi ev çi bûye di nava êzdiyatiyê de ev çi gotin hatine belavkirin şêxê min tu karî zelalekê ji kerema xwe bigihînî ser rojî şikestinê rojiya meriv çawa dişkê yanî wextê ku xerqe be meriv here destê xerqe an jî kulik be meriv here destê kulik ev tê çi wate yanî ji kerema xwe dikarî tiştekî bi ilim û qewl qewl dibêje û ma arkana ola xweş qewl em elimîne Dema jî em dixwazin ya û seydaya û camêra û muelimêt ma hî jî saxên û seydayên ma hî jî saxên û em Eid û Erefatê wan jî pîrozî dikin û hadire û em duaçîne jî ji wan re û mala wan ava wan em kewinandin û enşandin û elimandin û ev ilm dana me û arî me kirin. Her xwe yê qenciya berîne. Wan heyata xwe tehluke kir û bê nan û bê av û bê xwarin û bê şixul û emel û terka mal û mezelê xwe dan û ev ilm parastin. Yanî qenciya wan bi ser milet hemû kê ketiye. Û silavê di me jî jê re hene. Sebeqeke pîroz dibêje du reş kelîma petşeya jê derketî xerqeya daîm mêra silava lê. Ema çawa te vece yanî xasêt Xwedê bûn li xerqê yek û do zaretî bûn. Çilegir bûn li xerqê yek û do zaretî bûn. Çaxê silavgeha kete rêya te de lê zaretî ba rojî nexwarin û vexwarin rojî eyneta te ya. Çaxê eyneta te safî bê tî parastî bê gelek êzikê me de hene bes roja çarşemê bi tenê ev rojî dibê. Lê em çarşemê parastine. Wekû dotxwê û vedxwê be simanê dîmî bi rojiya salê duanze me. Û gelek camêr hene roja du roja digirê, roja çarşemê û roja sebtê digirê, du roja salê digirê. Û gelek hene çilexanê jî digirê. 40 salî me hêna nefsa xwe kir hepsîna fitara wî rû reşîna. 40 salî bi hêjmara wî nefsa xwe dikir hesara fitara wî rû ra tala. Rojî û girtin eyneta me de û dîtina me de eyneta safiya. Got heke sidqe dirust e bide behrê biste merkeb nabê sist e. Heke te xofa mîre li bal e. Here rûnî li mala tu mehrûm namînî ti cara. Gotê got derwêş ez emanetî te dikim ev gelî ye. Heca ma exweya ye. Wextê çi bikê û emel xerab bê Sofiyê bi devî çeng bê. Ez dixwazim guya min xwe bidina me heval. İşev temaşevan û guhdarê me re me gotiye yani Sofiye ceng çeng û bi devî bi çeng bê yanî bi dev bêje çeng min vene ez difirim û emelê wî î xerab bê. Belê saet xweş. Ew xerabtir e ji zalimekî eşkera. Zalimê eşkera wê heyetê dibînî dizanî çi dike û çi nake. Bes ev xelkê dixapîne jî û xwe şansita li derziyê re jî dike û bi dev wê ye civatê xwe firîne û şoxlê wî xerab e. Ew roja bigire qebûl nabe û negire qebûl nabe. Têm destê te cidê cidê te şêxê min xilmet qebûl. Şêxê min te basa fitarê kir ji kerema xwe tu karî ji me re basa paşîvê jî bikî. Gelo ferz e êzdî rabine paşîvê û çawa rabine paşîvê ji kerema xwe xêra. Tiştê em zanin niha tu hevalekî xwe dinivistî. Bele. Û bi şêv tu rabûy te paşîv çêkir. Bele. Û hevalê te ranebû paşîvê. Paşî ranebû nexwar. Bele. Tu dû re zanî ew ê bi rojiya ya ney bi rojiya. Bele. Paşîv şehdeşt e. Tu rabûye paşîva xwe. Ne min gotiye here zikê xwe biwerimîne û gelekî bixwe û xwe aciz bike. Avekê li dest û çavê xwe ke, xwe ciwan bike, şîraniyekê bike devê xwe, tiştekî bixwe. Paşîva helal e, paşîva şehde bi şehûd e. Ma wextê aniha got bo fitara wî rû ra şîn e. Qey ew rû ra şîn e dixwar? Hema tamê dikir. Çima da bêjin fetirî? Baje ji xêm xilmet qebûl be, Xwedê ji te razî be. Em ê careke nê vegerin ka ba mêvanê xwe gelo peyamê wan, selamê wan, ka pirsê wan, daxwaziyê wan ji we hem me hebin. Ser sera û ser çava em ê wan jî bine pêşkirin. Hêdî hêdî em bibêjin em ê derbasî dawiyê jî bibin bila temaşevan û guhdarê me jî zanibin me îşev şêxê xwe anî ji bo sohbeta xêra îdê me got bila xêra wî jî têkeve em karibin sohbeta wî ilmê wî û raseniya qewl û beytê me yanî têkeve guhê me di van îda de. Vêca em destûr derbas dibin ba xwendevanê me, pîrê me, feqîrê me Şerîf Çatûk dibêje, feqîr Şerîf Heso ye. Ew dibêje mamoste êvara te û Şêx Malo dîsa bi xêr be. Ser sera û ser çava gelekî bi xêr. Bi misada Şêx Melo di ilmekî dibêje feyde ew e ji riya heqîqete heqiyê rast û baweriya êzdiyatiyê berî her sê bavê bavê sexaneyê ku şîrove bive ez kêfxweş bim. Ka em careke nê bixwînim nizam feqîrê me ez ê çawa kar bim bêjim. Dibê dibêje feyde ew e ji rêya heqiyê. Rastî û baweriya êzdiyatiya berî her sê bavê Şêxaniyê. Aha. Êzdiyatiya berî her sê bavê Şêxaniyê ku şîrove bive ez ê kêfxweş bim. Silav û rêz ji we re. Nizam şêxê min tiştekî wisa li ba te heye kerema xwe feqîr dixwaze nizanim ez hate famkirin an na. Bêje sê ruknî şêxan a. Û ne bes sê ruknî şêxa el êzidîtayê de hene, sê ruknî pîra jî hene. Yanî î pîra û her pîrekî pîrê wî heye. Û pîrê Hesen Mama ew kesek giriyek nayên, ev e sê olî pîra derketin. Û sê ruknî şêxa derketin û mirî dil ser heft. Her ruknekî ji van her şeşê dî terîqa wî na kêrî wî nayê. Zewacê ba. Li gorî ku min ji feqîrê me fam kir yanî wisa dibêje dibê berî bavê şêxaniyê şêr yanî hinek rastî û baweriyê êzdiyatiyê hebûn. Ser wê dixwaze bibêje baş e me wisa fam kir me wî jî da famkirin hêvîdar im. Eger pirsê me dijî hema bin ji ba me re jî dîsa me kekê me Muzafer dibê eyda hemû êzidiya pîroz be li me teva pîroz be saet xweş kekê me. Wek Kurdekî Misilman eyda xwişk û birayê xwe êzidî teva pîroz dikim kekê me. Ser sera û ser cava gelekî xêr. Baş e Şêxê min em li vê derkê wisa selavê camê re jî me xwendin. Te basa felsefa êzdiyatiyê kir yanî ez jî destûra te ve ez jî dixwazim ser baweriya felsefa baweriya êzdiyatiyê li gorî ku min fêm kiriye yanî felsefa me de yanî êzdiyatiya me de her giyanber anî rehelberek û hêzeke xwezayî xwedanê wî heye. Ez niha navê hinek ji wan bibêjim. Hûn ê bikaribin alîkarî ji me re bibêjin ka ew nav sembola wan çi ye gelo? Ez dibêjim mînak weke şêxê min weke dibêjim xwedanê pezê bizanî mam Memê Şivan e û ji binemala şêxê Şemsanî ye. Baş e şêxê min xwedanê maran kî ye? Dikaribî ji kerema xwe me wisa kurte kurt bersiv bide wextê me gelek nema. Em ê çend wan mînaka jî bînin. Bine teslûma girtina mar a bi destê kî fesîlê ji fesaîlê Êzidya ya. Mar girê, mar dixwe, yekî mar pê veda dimijê, mar li mala wî zêd, pêka dikin, çîçka dertînê, zerera wî ji mar nîne û ew mar tehdê li mar nake. Dibêje filên xweziya xwe dihavîte marî bi mahta dest derhal şe'ra xwe jê girê dida. Mar qamçî bû li destê wî camêrî de mar bi yekî ve nadê ma bi emir bû. Niha jî bi yekî ve nadê. Erê me ji xwe ev mijara te kerem kiribû te me ew gotara te belav kiribû sihet xweş yanî tu bêjî şêx xwedanê maran şêx mend e dikarî wisa Mana Mela Ebûbekirê Cizîrî got ku aşiqekî dilbend im mîrê mezin zor dixwendim ez êxsîrê destê Qere Şêx mend me çi guleka xwe li reng dî min li behtin de Qere Şêx mend dî wî gotiye ne min gotî. Malê saet xweş. Xwedanê dûbişka Şêxê Mehmet wisa kurt derbas bin xwedanê dûbişka navê te kerem bikî. Ego padşahê min ê bi nesîba ê bi hebîba da destê pîrê celwan nesîba hukmê çendî debîba. Saet xweş. Xwedanê dewa Fesîla pîrê celwan lê medena Wellahî zimanê xwe dertîne û dûpişk li ser zimanê xwe dike. Saet xweş şêxem. Camêrekî heke pirsiya bêjê dê pê bide fehmkirin û ê dûpişk pê veda xweziya wî derman. Ne hewce derziyê Kesê ku ji vê batiniya me bawer nake bila werin kerem kin li ba wan şêxê me ku vêga şêx bi nav dike bila herin cem wanê ka ew ê bi çavê xwe bibînin. Yanî bi gotina gelek camêr dipirsin dibê em bawer nakin ev tişta heye lê kes ji batiniya me şikir zû bi zû fam nikare fêm bike. Ji bo kesê ku bixwaze fêm bike bila were kerem ke van tecrûba di malê van xwedanê me de bibîne. Em ê derbas Şêxekî gelekê nêzîngî te ez ê bînim. Ê nêzîngî te ye te dibînî û tu pê re dikî galgal jî. Bila ew ê bawer nake bê eynî duayê bi ser avekê de bixwendê wê avê li hevîrê mala xwe ke tirşik bê wekî hevîr tirş kiriye. Bila li mastê xwe ke wekî hêvên kiriye tê bila hêvên nekê. Heke nebû nas bila qebûl neke zên ez ê çawa vî şêxî nêv şêxî bî. Kêr nayê. Tême destê wî xudanê wî. Herekê rew ye cidaya. Qasidekê hatî serana sera we jê xeber dana. Dilo xerîbo sera rê birne serana. Şêxê me xudanê me gelek in ez ê çend hema bêjim destûra te xudanê dewaran ba me kîjan bû? Eyvallah çend Zerza bû. Haka bibe vê dinyayê xerab bike hema ba ba bêj dinê hilgire na însanê dimîne na heywanê dimîne na nebatê dimîne. Heke bivê dinê xerab bike rojê ji dinê hilgire. Xelas. Xwedanê zêdebûnê li ba me çi ye Şêxê min dikaribî kerema xwe wî jî bi nav bikîn. Xwedanê melek zeyn li dinyayê heye û her sal ez bêjim kurdê dinyayê hemû kê îda wî jî dikin. Wekî te kerem kirî xwedanê leyl û leyî û tofanê jî heye ew jî li ba me heye. Got hat û li gorî bedîla Afir û Nuh û Ken'an e li ba wan eyan e wê li wan re bê tofan. Melikê tofanê heye, Melîkil Ebrûs heye, Melîkê tavê heye, Melkê baranê heye, ser vî esmanî heye, behra padşah bike firwara, baran barê her çar kinara. Ne bi ilmê qelema û dewê de evan stêra av dirêt. Baş e Şêxê wekî te kerem kirî gelek bi rastî jî min dixwest yanî bo xwendevanê me jî bizanibin ev xwedanê me hê jî li van welatê xerîb jî ez şebxwe jî şademe wekî te kerem kirî yanî hekîmiya me dikin dibine em bêjin nexweşê me diçine ba doktora ba hekîmê alman jî sax nabin wextê ku diçine ber van xwedanê me sir û keremetê wanê ka bi dehan mînak hene Yanî bê ku em bezin bidin ev keremetê şêxê me û xwedanê me şikir hene em vê îdê li teva pîroz dikin û Xwedê me li ber hemeta wan û quweta wan bike û em Xwedê. Hincî şêx pif bike, hincî şêx lê bixwîne. Heke nexweş vê hal tê nemîne, ew bi dua yekê radike û vedişîne. Rojê rast dika sed zalim û zil, rohn dika Sed çav û dil rojê sedî tînê ser ehliyetê, yanî sedî tînê ser rêya Xwedê. Xwedê bi sedî dide naskirin. Dua şêx gerek dua bê û dûrî guhdara nifira wî nifir. Şêx bê navê vala bê. Wekî me gotî Şêx Nêm ji xwe em nikarin îro tevaya xwedanê me û sir û keremetê xwe wan teva bîne ser ziman. Ez ê pirseke xwendevana me, guhdara me, temaşevana me, rewşenbîra me ya zane ya xwişka me jî bîne dawiyê. Ew ê careke nê pirsek ji me kir ka em wê jî bixwînin bila ew jî derbas nebe ser me re. Nizanim ka ji kerema xwe nizanim ser mezin bikim. Şêxê min hêja xêra miriyan li welat nav Êzdiyên Qafqasya cuda ye. Xêra miriyan li welat nav Êzdiyên Qafqasya cuda ye. Xêra miriya dayîn gelo çawa rast e? Dibe dibê çi bê belakirin di xêra miriyan de? Xêra miriya mêra meleka qiyasa fesal. Lazima çi şixul bê li qiyas û fesala Xwedê de bê. Qesta wê nake dibê çi bê belakirin yanî ji xwarinê belkî qesta rêzdarê ev be ji xwarinê vexwarinê tiştek. Bila nanê germ û mastê mîhê bela xêra miriya. Saet xweş be şêxem yanî ew qismet çi be çi hazir be ew e. Qismet çi be ew e. Roja xêra miriya sê roja heta hefta Wê komke lê zim û fere wê xêrekê bide û li pê re an şîv û taştiyê mirî bide an heke çê rojek da şîv û taştiyê ne heke sermaha xwînê da yanze donze sermaha wî bide li salekê de çaxê biroşka xwe li ser tebaxê xwe kir û ava xwe li ser kir xweya wî miriyê xwe bike beroşa xwe da. Ev xêra vî binê heke mêvanekî xwar xêr e, heke da cînarekî xêr e, heke yek lê hadir bû xêr e. Û ji xwe nan salbirik salbirik e. Wê hingê qiyaseke tiştê dî jî heye, cilê laşê wî, tiştê laşê wî bidê te şêxê wî an pîrê wî an belengazekî an xwedênasekî dibêje heke te xêrek te kir dostekî Xwedê re bike, yekî xwedênas e. Belê, nebêje çi dinya be. Saet xweş şêxê min em temaşevan û gudarê me jî em têr nabin û ji sohbeta te jî têr nabin şêxê min bi xilmet qebûl be eger tu karibî ji kerema xwe qewlê xwedanan jî ji me re çend sebeqa pîroz di vê îda xwedanan de jî ji me re çend sebeqa ji wî pê bide xwanê kirin û em ê dû re bernama xwe êdî bigirin şêxin kerem ke kam. Got qewlê şêxa got, qewlê pîra got, qewlê mirîda got. Herekê di sê qewl gujê got. Yani got wekî me gotî dua dua duayê xwedana ya xwedanê malê heye an jî qewlê xwedanan heye qewlê xwedanan cem hebe. Em ê di sê sebeqa ji bêta Nesîheta em ê bêjin bi xêra Xwedê, nesîheta muhima dibêje heqa gote padşayê xaliqê erş û kursî, rezaqê ens û cinsî, xwedanê mor û may, bexşenderî bê gunehî bi esl û fesl û cinsî. Tî kafî, tî besîrî, îlahî û tî qedîrî. Fesîhî yan besîrî teal ya şehil qeyûm. Tu xaliqê çar xeberî. Te dana ber û rom, îstiqlal çîn û maçîn, çendî ecem û şeh û romî. Dinya bû hukmê zemîn, dinya bû xoş dinyayê, temaşa tê bibînî arûsa dilrevayê. Seranser pêk şêrîn bûn. Heyf û mixabin ez zanim kes namîne. Tu jî zanî kes namîne. Hemû kê çi. Seranser pêk şêrîn bûn. Heyf û mixabin ez zanim kes namîne. Eslanî perwendeye nakin şiye narî. Tu xwe axê rakin. Yanî ciwanê ber nexwarî. Ku weke darê spîndarî tu xûba li axê rakî. Tu xûba li axê rakî ne yanî tu cohtekî xwe girêdî, tu çî filhana çêkî û cot bikî û erdê. Ne eva. Ciwanê berne xarî çê şixulê bê rêz bikê, çê şixulê bê neqil bikê, mixabin û sed mixabin. Kêr nayê. Baş e şêxê eger destûra te be êdî em têne dawiya bernama xwe. Êdê silavê mehana Xwedê bi te re bê û ser sera û ser çava û em duaçîna û ya bi xêr ser çava. Xwedê xêrê bide te temaşevan û guhdarên me û teknîsyenê me jî siheta wî xweş malî ava Çarpel Medya ku derfet dide me ku em karibin van reseniya xwe pêşkêş bikin, zanînê xwe belav bikin. Spasiya wan jî dikin û em hêvîdar in em ê karibin Şêxê xwe yê rêzdar Şêx Malid di bernameyekî din de dîsa pêşkêş kin û em li vê derkê dibêjin Kêmasî em jî li min biborin wekî me kerem kirî em dixwazin xizmet bê û em dixwazin rastî derkeve şikir ji Xwedê re şêxê me bi ilm û qewl û duayê me tev serrast kir ez tême destê te û şêxê me Çîna ez tême çavê wa û silavê min hene û ez dubara Eid û Erefatê milet hemûkê pîrozî dike û her însanê li me guhdarî bûyî û em silava li temama dikin û şeva we bimîne xweş û ser sera û ser çava û xilmet xilmeta xwe dike. Xilmet qebûl be. Belê hevalê me yê teknîsyen de kerema xwe dikarî êdî li dawî bernama me bînî. Em spasiya we dikin û şeva we bimîne xweş. Heta careke dinê her bijîn şad û serkeftî. Em duaçîne şev temama re Xwedê xizmeta temama qebûl bike.